Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja xwedê hez ketin dest bi xelekeke dîkin ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke xwedê hez ketin em dihên behsa babetekî dî jî kên ku ew jî babetekî gelek gelekî xweş e û gelekî bi sanahî ye û gelek asankarî bo me ya kiriye di nav vî babetî de. Babet ew e, babet ew jî em bêjin behsa dictionary ye. Çawa tu dê dictionary li nav zimanê Python de bikar bînî. Helbet li zimanê di berî nûke de heke me behsa dictionary kiriba me gelek asteng, gelek zehmet, Gelek teqîd me hebû heta ku me şiyaba em kodekî çêkin wekû dictionary an jî wekû qamûsekê kar biketin yan jî bi zimanê kurdî an çawan dibêjine de ferheng. Li vê rê de cara yekê divê tu bizanî bi şêwazê nezerî ka dictionary bo çi tê te bikarînan. Helbet ev dictionary ye ne bi tenê bo bikarînana mesela heke te vê tu ferhengekê dirust bikey tu dê hêy dictionary bikar bînî nexêr. Dictionary yan jî fikra dictionaryek bo gelek mebesta tê te bikarînan. Em di nikeyên sekeynê de dibişte te use it to Store data values in a key. Piştî dibişte to payer. Li vêrê de mebest çi tişt e? Yanî te du qîmetê heyîn ev her du qîmete li gel êk têne xezm kirin. Çawa em dibêjin teselsul û nav. Eger tu gazî teselsulî bikey dê her ew nav e bo te hêtin yan jî heger tu gazî nav jî bikey dê ew teselsul e bo te hêtin. Ev e em dibêjin de to payer yanî du melûmat an jî du zanyarî li gel êk têne diyar kirin. Li vêrê de em cara yekê ya ewilî em dibêjin de key Ya di wê em dibêjinê de value yanî key û value yanî qîmeta gazîkirinê û qîmeta hekûtê de xezînkirî. Em şên wisa tebîr kên. Diştê te orderî de. Orderî çi tişt yanî ya tertîpkirî ye. Helbet mesela orderî de mesela muşkileyê heye di navbeyna hindek verjina de. Ez neşim te bêjim ka 100% ya order e û 100% ne ya order e. Bo çi çunke li hindek verjina de order kiriye û hindek verjinê taze de ne order kiriye. Vêce tu paşê bi xwe biceribîne el dê verjinê te dibînê. Piştî hingê change abla yanî tu çi gorankariyê bikey tê de yanî bi cewazî mesela te dî lîst me çiyam gorankarî bikeyn û her wisa topal me ne çiyam mesela resmî bi şêwazekî resmî me ne çiyam gorankariya tê de bikeyn lê bi şêwazê praktîkî yan jî wextê min hatê hinde care te dî me hinde hîle bi kar tînin heta ku me çiya em gorankariyekê tê de bikeyn. Ji tê te not duplicates yanî qîmetê dubare qebîl naketin yanî wextê tu qîmeteke dubare bo firekey ewa berî nûke update diketin û eva qedîm cancel diketin. Em dê sehkeyne vê jî. Em bên nimûnekê wergirên bizanibin şêwazê dictionary çawa ye. Te dî me digot my list, my tuple. Em dibêjin my dictionary. Aha saf vî şêwazî yeksan e. Û te dî bo lîstê me çi dikir? Me ev her du qewsa bi kar tînin. Lê em di nûke hên van qewsa bi kar nayînin. Bîra te tê bo tuplê me ev her du qewsa bi kar tînin. Em careke dî van jî bi kar nayînin. Em dihên bo lîstê ev her du qewsê di lîstê ne. Yanî eger te her erdekî li nav Pythonê de te ev her du qewse dîtin, mana hindê te din ku ev e dictionary ye. Ev e dictionary divê tu vê binasî. Piştî hingê me got qîmetê di nav dictionaryê de bi çi têne naskirin? Bi du qîmet yanî tu pair yanî tu pair li gel êk tên. Êk ji wan me got ya ewilî key ye ya dîtir value ye. Mesela nûke em bên bijin qamûseke navbeyna zimanê Îngilîzî û Kurdî çêkin. Berê xwe bêjî de ev e new, piştî hingê du nuqta wisa danî û dê hey value jî nivîsê. Nûke key new bû key û ev nivîsana mesela bijim nwê em wisa vî şêwazê Kurdî em binivîsîn. Berê xwe bide piştî hingê dê farîzekê nivî danî û dê heye sefa duwê an jî riwa duwê. Piştî hingê mesela bo nimûne bêjin me keyekê heye li nav zimanê Îngilîzî de dibêjinê de old. Tu dê hêy çawa beramberî wê nivîsî an jî value a kurdî ya beramber wê tu nivîsî, mesela tu şê binivîsî kevin, aha wisa bi vî şêwazî. Piştî hingê bêjin eke me rêzeke dîtir hebîtin, tu şê bê, taban biborin ew xelet bû, aha wisa vî şêwazî, tu şê farîzî danî bêyî bêjin min rêzeke dî hey. Mesela bêjin me li zimanê îngilîzî de kiyekî dî hey, aha wisa student, aha wisa bi vî şêwazî û piştî hingê beramber çi binivîsin, em binivîsin mesela qutabî, aha wisa. Vî şêwazî. Baş e. Nikem bên rêzeke dîjeke te bid, hindî te rêz hebin, hindî te rêz hebin, hindî te key û value hebin, dirust e tu dê wisa bi vî şêwazî nivîsî. Mesela bo nimûne em bêjin me tiştekî dî hebîtin, bo nimûne em bêjin year bi îngilîzî hey û em bên bêjin bi kurdî me çi hey li beramber de? Li beramber de me yê hey sal. Berê xwe bidê de ya dumahîkê ez nahêm farîzê nadanim. Yanî rêza dumahîkê dê wek xwe mînîtin ez farîzê nadanim. Evel vêrê te zanî ku dictionary divê di navê xwe hebîtin, paş hingê tu di yeksanî danî de qîmetê di wê bideyê, piştî hingê ev nave tu dê destnîşan key lîste yan tuple yan dictionary ye, me gotî de ev qewsê dictionary me karînan, piştî hingê êkiş propertiesê dictionaryê ew e ku bo me du qîmeta werdigirît, eva destpêkê em dibêjin de key. Eva dumayî em bêjinê de value û her du têne spread kirin yan jî fasl kirin bi du nuqta. Piştî hingê navbeyna her rokê bi farîzeyeke bi tenê tête jêk cuda kirin. Yanî ev jî ev karakterayz yan jî êd evê dictionaryê ne. Baş e nû ez dêm sekemê te eger me bivêt ev dictionaryê hemî bihête print kirin. Ev dictionaryê bes mucerred tu dibêjî de print aha wisa bi vî şêwazî û li vêrê de meselen bêjî de my dictionary aha wisa bi vî şêwazî. Berê xwe bidê nû ez bêm tenfîz bikem dihêt çi ketin bo min berê xwe bidê li vêrê ew qîmetê di nav vê dictionaryê de xezin kirî kî li gel value hemî bo min print kirin. Kî li gel value yani bişên dibêjin print all e ev e. Print select all e. Bo çi tu dibînî hemî tişt bo min print kir. Ez yanî ez çi mifayê wesayê ewî dî jê nabînim. Yanî mesela heke print all bîtin ez çi mifayê wesa jê nabînim. Baş heke ez bêjim min de bo min value ya muqabil kîyekî print ketin. Mesela bo nimûne ez bêjim min de bo min were kîyê çi tişt were bo min kîyê year print ket. Berê xwe bideh kin li vêrê dibêjim min de year aha wesa vî şêwazî. Berê xwe bidê çi çi tiştî bi tenê bo min print ke berê xwe bidide li vêrê errorekê bo min peyda diketin. Bo çi error aha berê xwe bidide çunke min year nekiriye di navbeyna du quotation de. Divêt year bikefte navbeyna du quotation. Berê xwe bidê kin kes bêm tenfîz ke li vêrê de dibişte min beramberî beramberî kiyê year value ya sal ya hey. Value ya sal ya hey. Îden li vêrê de tu şêy teamilê li gel value jî bikey heta ku kî bo te bizivrîtin û her wisa tu şêy teamilê li gel kî jî bikey heta value bo te bizivrîtin. Yani mesela eger te li ber bîtin tu bêy qamûsekê çêkey mesela qamûseke bêjin bo nimûne kurdî îngilîzî bîtin. Vê şêwazî yani user bişêtin user bişêtin mesela heke kelîmeke kurdî daxil ketin ekser bizanibê çi tê value de sehketê û kî bizivrînîtin. Eger user hat îngilîzî nivîsa divê çi biketin divê sehkete kî lê ne kî bînîtin bo min value bizivrîn. Yani ev fikre dê xelekê bêt de hêşta bo hewa hête rûnkirin û hêşta diyar bîtin. Ev me zanî ka çawa mesela em ewê dî bikin çawa teamilê gel mesela dictionary bikin çawa dictionary çêkin pêkhatiye dictionary me zanî çi ne û me zanî çawa em serederiyê serederiyeke nimûneyê besît em li gel bikin. Li xelekê dibê de em dihên hêşta babetî bi tirkeyne advanced û dibê sehkênê de ka çawa dê gazî value kem bo min kî bîtin û her wisa çawa dê gazî mesela kî kem bo min value bê çawa dê qîmeta lê zêde kem çawa dê delete kem çawa dê bo firê kem çawa dê jê wergirim çawa dê welê kem user mesela bizanibîtin ke kurdî daxil kirin yani bi erebî daxil kirin yani babetê gelek gelek germtir el xelekê dibê de dê hebin. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî.